Tewfîq. Ji Xwedayê ku weliyê tewfîqê ye, derxwastenê tewfîq, xwastina tewfîqê, yanî muwefeqbûna lima yuhibbu ve yerda, derxwastenê tewfîqê riayetê edeb. Xwastina tewfîqa riayeta edebê der heme halat, tamam ehwala da ve beyankerdenê vexametê derarhayê bêedebî û di heqê beyankirina wê vexameta zirarê bêedebiyê. Yanî ku zirara bêedebî çiqa vexîm e. Ez Xweda Beytê çenda? Beytê çend? Beyt. Beyt. Beyta beyta 79 biş. 79. Tamam, Xwedê ji razî be. Tamam. Ez Xweda cûyîm tewfîqê edeb. Bismillahirrahmanirrahim. Ez Xweda cûyîm, em ji Xweda bixwazin tewfîqê edeb. Tewfîqa edebê. Yani Xweda Teala me muwefeq bike di xusûsa edebê de. Em di wê de muwefeq bin, em ji Xwedê wî bixwazin. Bi edeb mehrûm geşt ez lutfê Reb. İnsanê bêedeb mehrûm geriyaye, yani sare mehrûm e. Geriyaye mehrûm ez lutfê Reb ji lutfa Xweda, ji lutfa Rebbê xwe. Seyda ez ulan ben sanki böyle anladım. Bilmiyorum yanlış mı? Ez Xweda cuyim tevfiki edeb. Yani Allah'tan edebi konusunda tevfiki diliyoruz. Diliyoruz. He. Arayın, arayın o. Cüviden, cüviden aramak. Yani, Yani tamam işte, cüvim. istemek, aramak işte fark etmez. Cüvim. Yani nefs mütekellim ma'al gayde. Her du, her du, ev, ev, ev siğe, her du, her du ihtimal cihe. Belli. Yani cüvim em dixwazin. Cüvim em bixwazin. Her du mana jî dibin. Loma, ha, tamam. Tamam. Lafzê wê ji her du mana jî salih. Tamam Seyda, belli. Bi edeb tenha ne xwe ra daşt bet. Bi edeb tenê xwe nekiriye bi edeb, yani xwe bet xirab, yani xwe xirab nekiriye. Bi edeb tenha tenê ne xwe ra daşt bet, yani xwe tenê xirab û ne baş nekiriye. Belki ateş derheme afaq zed, belki agir di tamamî afaqa da agir berdaye tamamî afaqa. Yani tamamî afaqa şewtan diye. Ateş zeden, ateş zeden, yani bi mana agir berdana tişta. Belki ateş, yani belki derheme afaq ateş zed. Ya jî bêjî belki ateş zed derheme afaq. Ama genelde em bêjin fi'lê Farsî, cümle Farsî de fi'l şiparat. Yani belki derheme afaq ateş zed. Belki tamamı afaqa da, ev ta tamamı yani etrafı, etrafı afaqa agir berdayı. Maide ez asiman der mirasit. Yani mirasit em der bejim, bejim biraz zayde be. Maide, yani maide sufra Xuda ku em bejin, ersalna aleyhimul menne ve selva. Maide ez asiman, ji asimana der rasid, yani gişt, hat, hat ji insanlara, gişte insana. Yani İsrail'lara maide ki hat. Bê şirau, bey'u, bê guftu şenid. Yani merv şira, mana mesela ew ke Alışveriş yani. Alışveriş. Fakat cana ev elifa hani İrani cana imale jidkin yani bê şirî û bey'u bê guft û şinîd. Karî merv sajî bixwîne ama aslî wî şira ye. Ama şira bixwînin bira daha baştir be. Yani bê kirîn, bê firotan, bê gotin û bê se'kirin, yani yek tişkî tu bêjî ew go se'bke, ew bêje tu se'bkî bi, yani bey û bazara da wisa çêdibe ya. Guft û şinîd, di bey û bazara da çêdibe, bê wî hawayî Xwedayê Teala ji wan re çi şiyandibû? Sofrakî şiyandibû. Di hinekî nusxa da bê suda û bê firoxt û bê xerîd. Bê mesela ew. Bê serêş, bê firotan û bê kirîn. Mumkin nusxa da wisa ye. Êwe da wisa bin nizanim yanî. Der miyanê qewmê Mûsa çend kes di nava qewmê Mûsa da aleyhisselam çend meriv bê edeb bê edeb guften kîsîr û edes bi ji bêedebiya xwe gotin yanê kanê yanê sîr û bêedeb guftin guften ku yanê kanê sîr û edes ka sîr û nîsk em bêjin weya xwe edes tişkî dinê. Şorbe. Mercîmek e navê edes navê Mercîmek e belê. Yani navê nîska ye. Bêedeb guften bêedeb gotin ku ku yanî eyne. Yani li ku ye sîr û edes yani em sîr û yani em dilê zikê me bi van men û selwayê din bêje wekî bêje zikê me êşiya em em ê din çimkî tiştê din ê dixwazin yani sîr û ew ka nîska dixwazin. Gava wa vê bêedebiyê kirin munqati şid xan û nan ez asîman. Munqati bû xan û nan yani xwarin û yani sifre û xwarin ez asîman ji asîman e. Yani ew sifre û wî nanê ku ji asîmana dihat ew ya hat birîn. Yani ew êdin ew men û selwa êdin nat ji wan re. Mand rencê zer û bîl û dasê man. Çima ji wan re? Ma rencê zer û yani zehmet û tedeya zîraetê û bîl, bîl ji bêra re dibêjin, ji mera re dibêjin û das, das jî ji pew dasê, dasê dexlê. Oraq, erê. Oraq yani dasê dexlê. Dasê, dasa dara ayrî ye, dasa dexlê ayrî ye. Ne wisa li bava jî. Belê, zîraetê ayrî ye, belê. Ewa zîraetê ayrî ye. İşte di vê dira de min re jî ewa, ew bi çimkî miqarine, miqarinê bi zer'ê re hatiye. Em ê bêjin da, dasa dexlê, bi kurmanciya me dibên dasa dexlê. Yani dexl ew, ew, ew tişmiştê ku tê ajotin û tê çinîn ji wan re dibên dexl, dexl û dan. Mand ma rencê zer û ma zehmetî û tedeya zer'ê û bêl û ma ew, ew mer û bêr, ew bêr û mer wana û dasê man û dasa me. Yani ewana ma ji me re, da, dasê me, wana. Yani tede û zehmet ma, ev ê dinê, ev ê dinê belaş da, tu zehmetîkî nedikişandin ji wan re rehet bû li serê nesekinîn, rabû hinkî tiştê dinê xwestin, filan kirin, Xwedayê Teala jî got mada ku ew se a ji we re. Lê ji xwe re vê tedê vê zehmetiyê bibîn. Baz Îsa çun şefaet kerd heq xan ferestad û xenîmet bertebeq. Carkî din dîsa yani Hezretî Îsa çun şefaet kerd wextê ku şefaet kir heq Xwedayê Teala yani heq yani Allah Teala xan ferestad yani sifre şiyan û xenîmet û xenîmet şand bertebeq li ser tebeqa da hundirê tebeqa da hundirê firaqa da. Yani Hazreti Musa got ya Rabbi maidekî ji me re bişînî. Ne wisa? Ve iz qale ve iz qultum ya Musa len nasbira ala ta'amin wahidin ev ya ji xwe wana şeh gotibûn. Îca qale İsa ibn Meryeme Allahümme Rabbena enzil aleyna maideten mine's sema tekunu lena iden li evvelina ve ahirina ve ayeten minke ve rızıkna ve ente hayrur razikin. Ne wisa? Baz İsa çun şefaet kerd heq tiştî carkî din Hazreti İsa wextê şefaet kir yani mehderî kir aracîtî kir di navbera wan însan û Xuda da Heq Teala xan feristad yani xan ev sifre şiyan û xenîmet û xenîmet jî yani xwarin û team û filan şiyan ber tebeq di ser tebeqê yani di firaqa da. Baz kustaxanî edeb biguzaştend. Baz kustaxan edeb biguzaştend. Carkî dinê dîsa kustaxan evan van însanê kustax edeb biguzaştin dîsa terka edebê kirin. Çun gedayan zelleha berdaşten wekî parseka ew tiştê mayî ku li ser sofreyê dimîne meriv dixwe tiştê mayî ewan ji wan re zelle dibêjin ew tiştê ku ji ber wan maye jî rakirin helanîn ku bibin malê xwe. Fehm bû dibe? Belê belê. Labe kerde Îsa îşan ra. Îsa lawayî kir Hezretî Îsa ji wan re yanî ber wan geriya ji wan re lawayî kir kî în daîm est ku ev nîmet ev mayîde daîmî ye ve kem negerdet û kêm nabe. Ez zemîn ji riyê erdê ye yanî ji ser erdê vî tişteyanê kêm nabe yanî hûn çi eltînin di bin malê ji xwe Xwedayê Teala her gav ji we re dişîne û her gav hûn dixwin yanî hîja hûn di bin malê Çawa çavê we birçî ye. Çawa çavê we birçî ye hûn di bin malê hîja hûn ji kê re eltînin ji xwe ew ê dîsa were hûn ê bixwin hîja ew ya here beredayî dev li wê derê ji wê derê bêrê yanî wekî li qarşî nîmetê Xwedê hûn bêşukrîtî dikin yanî nankorîtî dikin. Bedgumanî kerden û hirs awerî yani mesela bedgumanî yani suîzankirin û hirs awerî û hirs anîn kufr başet yani kufre pîşxanê mihterî li ber qarşî ew sifra însanê kebîr, însanê mezin. Nankorî kirin yani. He? Nankorî kirin. He, yani kufr di wê dire de tabî mesela yani inkara nimetê ye. Belê. Bedgumanî kerden yani suîzan kirin û hirs awerî û hirs anîn kufr başet ev ya kufrana nimetê ye pêşîxanê mihterî li ber yani li nik sifra însanê mezin, însanê kebîr, mihter, mih. Newsa mih bi mana mezin e, newsa. Nizanim, mizakim. He? Nekehra menzilet manet nemihra ama viya de bira dewkê de Gulîstanê de derbas bû. Tê de maqsad Xwedê ye tabî vir de. E tabi tabi. Mehter tê de mehter buzurg mana buzurg. Buzurgter. Mehter mehter buzurg. Mehter bi xwe buzurg. û surur mana tê xizmet guzar tê û muteradifê wî buzurg, pêşewa, reîs, kilanter, muhteşem, neqîb wana İşte kilanter, reîs, wana çi wana dibêjin. Wana tev elfazê muteradif. Elfazê muteradif ji bo mehterê re. Yani meh aslında meh di asl lügat da di asl lügat da meh bi mana mezin e. Ter edatê tafdîlê ye. Ter, mehter, buzurg ter mesela edatê tafdîlê ye ter. Yani mastir. Seyda Gülistanê Fakat di di vira da Murad jê mezin e. Seyda olay bir derdem ez gulam afwen meh Buxari ez ki gahê der hewayê mertûb tewlîd mîşewed ve der feza perakunde mîkerde muteradifê wî qemer û mah muteradifê wî. Ew ew bi fetha mîmê. Erê fetha mîmê. Ev ya ev ya bi kesra mîmê. Mihter ha ha nana mihter Olay esre elif be esre zinde sangani. Seyde mala qedri. Ez olan min lugata xwe nehêrt eynî mehter milê xistiye divê büyük insan. Yani xwe mezî meze kiribû ew me got. Seyda got meh ko kewî ev ye. Yani ferqa ferqa telafuzê ev e. Yani meh mehter ev ya bi mana insanê mezin bi mana mezin ev ya bi kesra mîmê ye. Ama meh meh bi fetha mîmê ev ter pê ve nazelqe. Yani tu nikarî ji mehê re bêjî ji hîvê re bêjî mehter. Tabii nabe. Ancak ancak mehter takımî be. Seyda ev Seyda ev Gülistanê de meselê ew kurê padîşah ev ê ku çi hewkê sava herbê bê ne ne her mehter ew çawa bû Seyda divê Seyda nay. Kîja? Ne her mehter ne divê ew ê her ku piçûk mezin bî ufsane. Ne her Belê belê yani ew ew ya ev ê ew kin yani ke ev ê biçûk in û me jî ê mezin ye. Ne gehra menzilet manet ne mehra mesela dibêje. Di Gulîstanê de yani. Belê zangedar û yanê nadî de zi as anderê rehmet berîşan şut feras. Ji wan parsekê yani rûparsekê ku û nedîtî yani görmê ye yani Tedî meriv dibêje filan kes nediye. Tişkî nediye gava ku tişkî nediye û dibîne tedî ema hücum kirê ne wisa? Me vê dinya nedîtî seyda me ji wan vê dinya nedîtî. He dinya nedîtî. Dinya nedîtî. Yani ev ev nediye nediye û diye cana jî wisa jî dibêjin. Dibê filan kes dibê nediye û diye yani yani gava ku mesela ji hinkî tewrê xwe ne tewrê wî de ji di heqê tiştekî de menfeetkî yaxud perekî malkî xerckirinkî de ewha ne li gora normalê be em ev dibê ne diye û diye. Zangedar û yanê nadîde zi as wan ji wan bi sebeb wan yani ji wan rûparsekê ku nedîtine a ji hirsa wan an derê rehmet berîşan şut feraz. Ew derê rehmetê li ser wan çi bû? Hat girtin. Hate girtin belê. Da ev çi bû ze ze az an az çi bû? Az az mana hirs e farsî. Ha hirs ha tamam. Hirs. Az yani kelîma xwe lêxin az Belê. elif elif a û zeyn lêxin bi mana hirs. Belê. Evet, evet. Em hatin 8, 9. sayfa. Belê. Belê hirs û tema ziyade cûyî. Evet, ma me manay. Amin tabi belê. Ebr ber nayet peyê men'ê zekat. Ebr ber nayet yani ewr ser mero ser jor ve nayê. Ber karî bê zayî jî ebr nayet yani ewr nayê yaxud jî ebr ber nayet ebr jorê jor ve nayê yani tabii ewr ji xwe di seriya meriv de tê. Ebr ber nayet ewr yani bi ser meriv de nayê bi jorê meriv de nayê. Peyê men'ê zekat yani ji bo ji bo ecdê men'a zekatê. Ji bo ku men'a zekatê tê kirin ewr nayê yani baran nayê. He? Belê. Belê. Li Yani ber ji we dengê zaroka tê û karin wî derî bigirin bira dengê wan neyê. Zehmet dibe. Li ba min tişkî tune neyse. Ba kîja hevalî be xêra xwe wî derî bigirin. Zehmet dibe bira dengê wan neyê. Ebr ba ebr ber nayet peyê men'ê zekat ewr bi nayê bi ser da bi jor ve ji bo men'a zekatê ji xwe tê li hedîsê de jî heye men'a zekatê men'a qetrê dike yani men'a baranê dike. Belê zû. Ve zina üfted weba ender cihat û ji zinayê jî üfted waqi dibe weba yani weba û taûn û nexweşê sariye nexweşînê sariye ender cihat ji etrafê wî cî da. Yani li kê derê zina bela bibe li etraf wî cî û etrafê wî da weba bela dibe û çê dibe. Belê. Ev yan bêjin hinekî hinekî van dînsizayê bêjin ha wîya way. Her çi ber tu her çi ber tu ayet ez zulmat û gem her çiştê ku bi ser te da tê. Yani bi ser te da hatiye. Her çi ber tu ayet ya tiştek bi ser te da were ayet ne wisa fi'la mudari'e. Her çi ber tu ayet her tiştê ku bi ser te da were ez zulmat û gem ji tarîtî û ji gema yani ji zulm zulmet û gema an zibîbakî û kustaxîst hem ew ji bêpakiye yani bê kayıtsızlık şeylere yani Allah'ın emirlerine karşı kayıtsız kalmak o küstah Gurur, davranmaktan, kibir. davranmak istendir. Yani Tirkî dibê dibê kustah yani Tirkî Yani kustah, kustah çend manî wê hene? Erê. Yani bê şerm, bê heya, hîlebaz, nefs. Ewan çend manî hene. Qurnaz, belê. Qurnaz, wan tişt. Her kî bî bakî bî bakî kunet. Her kesê ku bê bakî bike yani qaytsız laqeyt bimîne qarşiyê der rahê dost di rêya Xwedê de yani di rêya dost yani min ra jî rêya Xwedê de. Yani netirse yani. Yani laqeyd be yani go nedê kê ew neke. Bak bi mena tirs jî tê bi mena go nedan û la qaytsız kalmak bi wê wan mena jî tê. La ubali, la ubali. La ubalitî wan ewa bi mena tirs. Mesela di Gulistanê de digot çi bak ez mewcê behran ra kî başit Nuh keştîvan. Yani çi xewf û çi tirs heye ji pêlê behra ku Nuh melah ve gemîcî be yani. Belê kaptan. Di wê derê de bak bi mena tirs û xewf e. Belê. Di wê derê de mena yani qaytsız kalmak, laqeyt kalmak. Yani wê menê. Her kî bê bakî kunet yani bê yani qaysızlık nîşan bide û yaxud jî awê ku mesela me got mena xew jî tê yani ji Xwedê netirse der rahê der rahê dost di rêya dost da yani di rêya Xwedê da rehzenê merdan şud û namerd ûst ew biye qati'u terîqê insana û eynî zaman da ew namerd e jî. Rehzen ji qati'u terîqa ne quta'u terîqa ne ew ê rêbir. Ê ku rêya xelqê dibirin û xelqê dişêlînin ji wan re dibêjin rehzen. Yani ev ew kesê ku wisa wiha bêbak be û di rêya Xwedê de ew ya eynî zaman de wek qati'u terîqekî ye û ew meriv eynî zaman de namerd e jî. Ez edeb pir nûr geştest în felek. Ji edebê yani bi sebeb edebê tije nûr biye ev ê feleka hanê. Vê feleka hanê çi biye? Ji yani sebeb edebê tije nûr biye. Wez edeb masûm û pak amed melek. Û ji edebê jî bi sebeb edebê yani edebden dolayı masûm biye û paqij biye, paqij hatiye masûm û paqij amed hatiye melek, melayket. Yani edebten dolayı melek masûm û pak bûne. Pak yani paqij. Ji ber edeba wan. Ev sebeb edeba xwe yani. Bud ji kustaxî kusûfê aftab bûye ji kustaxiyê yani kustaxlıktan dolayı ev girtina rojê çêbiye. Bud yani biye. Yani wekî bêje kusûfê aftab ez kustaxî bût. Ji kustaxiyê biye. Şud Ezazîl zi cüret reddê bab. Şeytan jî Ezazîl jî bi sebeb cesareta xwe biye merdûdê ber ji ber derî. Derê rehmeta Xwedê. Ji rehmeta Xwedê yani ji derê rehmeta Xwedê merdûd biye. Yani goçê go xelaqtenî min narin ve xelaqtehu min tîn. Yani go ene xeyrun minhu nefsa. Ez wî çêkirim te min ji agir çêkiriye û te wî jî ji Adem jî ji axê çêkiriye ke ennehu agir tiştekî ulwî ye, nûr e, filan e, bêvan e ji axê çêtir e. Nizane ku agir çiqa tişta xira dike û axê de jî çiqasa nîmet û gul û çîçek û filan û bêvan tê de hêşîn dibin. Evet. Mulaqatê padîşah ba an welî. Mulaqata padîşah digel wî weliyê ew welî kîja welî kî derxabeş nimûde ku di xewa wî de yani jê re xuya bûbû. Dest bikşa. Tişkî dibêjî? Min ew pirs kirane seyda ew bût asê xwe de bû de waw heye ji bo nî weznê Belê belê bûd û bud eynî ne waw wî dişe dibe bud. Yani ji bo nî weznê çûye nexwe ne wisa. Belê ji bo ne weznê ew dibe yani cana waw dişe hesf. Belê seyda. Dest bikşad û kenaraneş gireft. Dest bikşad û kenaraneş gireft. Gireft. Dest bikşad yani baskê xwe vekir. Yani tedî ti însan gava ku leqa hev tênê tedî milê xwe vekirin ne wisa? Milê xwe vekirin û hevdan hemêz kirin. Yani milê xwe destê xwe wiha vekir û wî bikşad û kenaraneş girift yani wî da ber dilê xwe. Kenar giriften yani însanekî merivî bide hembêza xwe bide ber dilê xwe ağuş kerden ne wisa? Wî ya dibêjin. Hem çu işq ender dil û canaş caneş girift. Her wekî işqê wî di dil û canê xwe de girt. Yani wî evî padişahî evî weliyê wekî işqê di dil û canê xwe de girt. Yani dil û rihê xwe de girt. Yani însan tedî gava ku aşiq dibe evê işqa wî di dilî wî de di rihê wî de bi cî dibe. Ev ya jî tabî wekî wekî wê işqê yanî wek meşûqekî em bêjin û wî bi dil û can jê hez kiriye. Dest û pêşanîş bûsîden girift. Yani destê wî û pêşeniya wî yani eniya wî bûsîden girift yani paşkirin paç kir yani. Bûsîden bûsîden yani mena paşkirin e. Bûsîden girift yani paş kir. Wez meqam û rah pirsîden girift. Wez miqam û rah yani miqam e eger meqam e feqet vê derê de herhalde wê miqam be. Bi dema mîmê. Miqam yani cayê îqamet yani ciyê îqamê yani li ku tu li ku dimînî ciyê te memleketê te. Wez miqam û rah û ji ciyê sekna wî û ji rê ev rêya ku hatiye Yani çawa tu çawa çi rê de hatî bi çawa hatî pirsîden girift yani jê pirsî ciyê te kê derê tu bi çawayê hatî ewana jî ji wî ewkî wî evê ku jê re xuya kir wî weliyê ji wî weliyê pirsî padîşah. Pirs pirsan mî keşîdeş ta bi sadr. Pirs pirsan yani yani wekî ku em bêjin çi bi kurmancî bi tirkî dibê yani sora sora mesela. Yani sora sora heta çû çû wî bir li serê meclisê li jorê meclisê da seknandin. Da rûniştin. Wî kişande wê derê yani. Pirs pirsan mî keşî deş yanî wisa bi pirs suala jê dikir û jê dikir û heta ku wî kişand ta bi sedr wî kişande sedrê serê meclisê. Sedr di vê dere de yanî tedî dibê çi ew batî mewlûdê de Ehmeda fesla Ehmed benda Ehmedayê de. Ey şefî'ê sedrê sedrê dîwan e? Ey şefî'ê sedrê eywana mezin. Sedrê eywana mezin ve yaxud sedrê dîwana mezin. Belê belê. Wisa jî heye wisa jî heye dibêjin. Yani sedrê eywanê ya sedrê dîwanê. Sedrê dîwanê demek yani dîwanin en en yukarı û jû yani. Ciyê ku mesela mezin li wê rûdinên me ra ji wê dire. Pirs pirsan mî keşîdeş yanî wisa bi pirs bi pirs sual dikir û jî wî kişand ta bi sedr heta yanî jorê meclisê berê tedî em bêjin sedr hebûn di dawiya di ewkê serê odê de genelde evê mezin wan dikişand ser wê sedrê. Digotin sedr min nizanbû ew mana wê sedrê çi ye ew çaxa. Sedr dî me sedr dî bû tabî tabî. Ew sedr ji vê sedrê ye. Xweş çêbû. Guft gencî yaftem axir bi sebr. Melîk yanî padîşah got û xezînekî min dî. Dawiyê de bi sebr bi sebeb sebrê yanî bi sebeb sebra xwe min ez rastê xezînekî hatim min xezînekî dî. Goft ey nûrê heq û def'ê herej got ey nûra Xuda û def'a daf'ê herecê yanî daf'ê zehmetî û tehdeyî û zorî tiyê filan û bêvan wana got bi vî awayî. Me'niyê es-sebru miftahul ferec û got ey ew kesê ku tu me'na miftahul ferecî es-sebru miftahul ferec yanî me'na vê hedîsê eger hedîs be yani hadis olarak tê rivayet kirin eger sahih be yani hadis be û eynî zamanda yani te hem nûrê heqê û def'a herecê û eynî zamanda me'na es-sebru miftahul ferec jî. Ey liqayê tu cewabê her sual yani ew ew kesê ew ey weliyê ew pîrê ku liqa te Cewaba her sualî ye. Mişkil ez tu Ya da hel Xuda şewed. ya da Xuda qes nake eceba? He? Got ya da Xuda qes nake dîsa ev ya. Na di vê derê de ji wî weliyê re dibêjim. Ama mesela em bêjin ew ya qediya be ayrî dest pê kiribe. Bi away be. Guft ey nûrê heq û def'ê heram. Ba an welî, a wî welî, wê bi zamîrê îşaret dike balva. Erê wisa ye mesela carna te dî ewa jî dibe tiştê yanî em bêjin gotina mela qedrê jî em ew nekin em nabêjin yabana atmayalım. Yanî carna eva qaydê van şaira miqdarekî du tiştekî dibêjin ew ê mesela xwe diqedînin îja hinekî ewkê xwe hinekî hisiyatê xwe hinekî şuûrê xwe hinekî tiştê xwe di wê arê de ew jî dibêjin wek şeklê nesîhet û filanê de. Carna wisa çê dibe yanî vîya we heye. Îja feqet vê dere de texmîna min hêj dewam e eynî. Got ey nûrê heq yanî got ey yanî ya weliyê ku tu nûra heqî nûra xwedayî çimkî ji xwedê re bêje nûrê heq xweda nûrê heq ev ye nabe. Û we def'ê herec û eynî zeman de tu def'a herecê yê jî yanî def'a zehmetî û tehde wê nexweşîna wî ya ku ana li wê keçikê ye înşallah tê def'a wî jî bikî yanî. Û me'niyê es-sebru miftahul ferec nabe me ji Xwedê re bêjem tu me'niya me'na es-sebru miftahul ferecî ew jî nabe. Yanî ev ji wî welî re dibêje. Ey liqayê tu cewabê her sual ya ew kesê ku liqaa te yanî dîtina te Cewaba her sualî ye. Yani ev gurunişa te dibe cewaba tamamî suala. Muşkil ez tu hel şevet bê qîl û qal. Muşkil muşkilatê me sorunê me ez tu hel şevet ji te çizilmiş dibe yani tê hel dibin. Yanî tên bişkaftin bê qîl û qal. Yanî bê xeberdan û bê gotin û filan û bê wan. Dene mesela vî mervê hanê hana ew ê ew bike ewilî bê qîl û qal hinekî tişta em bêjin ew dike tehlîlê xwe dike paşê wê dikişîne sorgiyê wê keçikê. Tercümanî her çima ra derdil est. Tercümanî, tu tercümanî ew yê ya xîtabê ye. Yanî tu tercümanî wekî bêje, tu tercümanî her çima ra derdil est. Yanî eger ku ya yê ya xîtabê nebe ew ê bê bê yê biya tercümanê her çi ew ha. Feqet tercümanî yanî tu tercümanî. Tu tercümanî Her çima ra derdil est, her tiştê ku di dilê me de ye. Destgîrî her kî her kî payeş dergil est. Û tu destgîrî yanî bi dest digirî yardım yardım dikî alîkarî dikî. Destgîr mena mena luxewî mirekebê ji dest û ji gîrîden. Yanî. Girtin. Yani destgîrî yani dest digirî. Mira ji dest girtinê jî mecaz olarak bi mana çi ye? Mana alîkariyê. Destegîrê mistexas her du kew. İşte destegîr ew di wê derê de jî eynî mana ye. Destegîrê her kî payeş dergiles yani tu destê wan wî digirî her kesê ku nigî wî ketiye çamûrê û tê de maye tu bi destê wî digirî û alîkariya wî dikî wî xelas dikî. Yani her du mana jî di vê derê de salihin. Gerçekten jî însan kî bikeve çamûrê meriv destê wî digire û xelas dike û gerçekten meriv alîkariya wî dike. Merhaba ya Mücteba ya Murtada. Merhaba. Merhaba yani eteyte mekanen rahben. Ne wisa di camiye Evet. Bele. Mekanen rahben. Yani hinekî ciya da şuna selam melamê da jî tênê kullanmış kirin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jî çend cara vê merhebayê ew kiriye, xebtandiye, istimal kiriye. Merhaba her çimara derdile. Merhaba ya müçteba. Müçteba yani feştebahu rabbuhu yani istafa. Müçteba yani Mustafa. Yani ev evê hatiye ihtiyar kir. Hatiye bijartin. Hatiye seçmiş kir. Merhaba ya müçteba ji wî welî re dibêje. Ya murtada ya evê ku jê meriv raziye. Newsa. Aynı zamanda ev murtada lakaba kî bû? Evul zêna İmam Ali İmam Ali bu. Murtada bu. Ew ad zêna me. Ew ad zêna me İmam Ali. Ele rast. Aynı zamanda lakaba Hazreti Ali be Ali Murtada dibêje. Bele. İn tagb eger tu hunda bibî ca el qada daqal fada. Yani ku tu hunda bibî ew ê qada were û ev fada jî ew ê li me teng bibe. Yani Mevlana di şi'rê Farsî de pir başarılı ye fakat maalesef di ibarê Erebî de pir başarılı nî. Ente mevlel kavmi men la yeştehi qed reda kella le in lem yentehi. Yani valla ba min ev ya ibarekê rekîk e. Yani ente mevlel kavmi yani tu seyidê qewmê men la yeştehi yani kesê ku ji te xoşanmiş nebe yani te nexwaze qed reda ew çiye hîlakê kella le in lem yentehi lenesfe'an bin nasiyeti. Eger ku ji vê ew ka xwe men'e nebe û ew nebe ew ê çi be ew ê here hîlakê yani. Seyda ew ya jî ji bo nî weznê neçûye hesfê yan ji bo nî ew kê ji bo nî axir. Ew ya ji bo nî la yeştehî lem yentehî ji bo nî ya neçûye hesfê ya yê lem yentehî. Ew ke ha wera nehwê la yeştehî men la yeştehî ew ya ji xwe ew ke ew ya tişkî tune sorun tune lem yentehî ameda yê çiye hesfê. Erê ême da çiye hesfê belê. Çiye hesfê yani hesf kirine. Fakat mesela kelamê Ereba da carna mesela şair ve belki devkê wan da xwend yani di nehwê da Saadînê wana da jî carna ji bo derwetê weznê ji bo hawana filana bêvana dibe ku nebin hesfê jî ji bo weznê ji bo weznê re riayeta qafiyê fakat vê dera da ême da birine hesfê yani ew kirî. La yeştehî ji xwe eda la nafiye ye ev ya ne la nahiye ew ya yê nabe hesfê. Min de heye seyde lem yentehî ya heye. Ya yê heye. Mede yeştehî yentehî seyde. Dibe ji xwe em bêjin li gora quralê tecwîdê lem yeştehî ew ke ku damîr biya ji xwe yekî hebû. Fakat li gora quralê tecwîdê ku ew kibe ku ew hê ji aslê kelîmê be ew ya dirêj nabe. Wisa tê bîram. Seyda em hevala me xeber sibê piştî nabêna Mexrebê îşayê de karî dibe yanî ji we re uygun e Seyda. Wala mala qedrî navbera Mexreb û îşayê re ji min re ne uygun e. Ne wisa? Belê. Ez meşgûl im. Seyda em Seyda re got tamam ez olam. Tamam. Çün güzeşt an meclisu xanê kerem. Seyda saat qediya ez gulam. Rêzkî maye me rêza tamam. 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 Çün güzeşt an meclisu xanê kerem wextê ku derbas bû yani çün güzeşt yani wextê ku çi wexta ku derbas bû an meclis ew meclisa ku tedî wî wî birbû wê derê serê meclisê û xanê kerem yani ew sofra padîşah yani sofra camêriya padîşah yani miraz jê milaqata xwe kirin û piştî ku nanê xwe xwarin destê o bigirift û bird ender herem. Padîşah bi destê vî weliyê girt û bire heremseraya xwe ciyê ku wê cariyê lê ye. Esabakum Allah khairan kesira. Nefeakum Allah.